چوار میوانم هەن لە هەر چوار پارچەی کوردستانەوە باسی زمانی کوردی دەکەین کە هەڵگری ناسنامەکەمانە. دکتۆر هۆگر شێخ مەحموود پسپۆڕی زمانی کوردی لە سلێمانیەوە، بەڕێز بارش جەلالی بەڕێوەبەری حرەکەتی زمانی کوردی حەسکورد لە باکووری کوردستانەوە، دکتۆر عەدنان بەرزنجی بەڕێوەبەری ئینستیتیوی زمانی کوردی ڕاژە لە سنەی ڕۆژهەڵاتی کوردستانەوە، هەروەها بەڕێز عەلی شێخۆ نووسەر بە خۆشحاڵیەوە لە باشوور لە سۆدیۆ لەگەڵما، بەڵام خەڵکی ڕۆژاوای کوردستانە هەمووتان بەخێر بێ. بەخێر بێ مامۆستا. بەڕێز بارش هەم لە باکووری کوردستانەوە دەست پێ بکەین. بەڕێز بارش نەها بەحسێ باکوور دەکەین حەسکورد و کۆمەڵێن دینجی چەند ساڵێکە لەسەر زمان هون خەبات دەکەن و کار دەکەن لێ نەها ینی دەلیڤەیەکە ji بۆ پرۆسەیەکە دی ئاشتی لە باکووری کوردستانی هێڤیە وا وەکو حەسکورد لەسەر vê پرۆسەیە بەتایبەتی ئەوکو پەیوەندی بە زمانی کوردیەوە هەیە چییە؟ سپاسیە جەنابێت دەکەم و کێفاشی هەمی میوانان دخوازم. بەڕێزان هەمی جیهان jî dizane û milletê Kurd jî dizane piştî ku komara dewleta Tirkiyeyê hate avakirin tim digotin Tirkan yani digotin me li gel Kurda li dijî hemî alemî hemî cîhanê şer kiriye em birayê ikudine dijî împeryalîzmê dijî Brîtanya dijî Ewropiyan bes piştîkî komara xwe ava kirin û dizanin yani rojek nekete navberê gotin Kurd niye zimanê Kurdî niye înkar kirin û her wiha zimanê îngilîzî jî li hemî dibistanan mecbûrî kirin yani bi zorê divê hûn vî zimanî fêr bibin. û em baş dizanin ku eva 101 sal e dewleta Tirkiyeyê bi avayekî rêk û pêk bi bername bi zanîn ji bo bişaftin û asîmîlasyona milletê Kurd û taybet zimanê Kurdî hewl dide. Vêga ew rewş hêna jî nehatiye guhertin. Bila baş bêzanîn ku vêga li Tirkiyeyê zimanê Kurdî hêna li parlemena Tirkiyeyê wek zimanê nediyar tête nîşandin yani dest nîşan kirin. Her wiha dema ku parlamenterekî Kurd ji kîjan partî layê dibe bila bibe dema ku peyvekî jî ji bo yani ji bo piştgiriya ziman dema ku li parlamentoyê biaxife ew peyva wî jî wek peyveke nayê zanîn wek zimanekî nediyar yani nizanin pênaseya wê nayê kirin ew wisa dibêjin hêna jî berdewam e bes piştî hûn dizanin پروسه چارەسەریê jê re digotin sal 2010 û 11 heta 2013 ji ber rextên Ewropayê em bêjin saziyên medenî cîhanî ji ber we zexta we guvaşa wê çaxê proseyeke nermbûnê paş û aştiyane digotin dane dest pê kirin tenê 2 saet wek dersa bijarde li dibistanan got eger ku zarokê Kurd mindalê Kurd daxwaz bikin 2 saeta ew ê perwerdê bibînin bes çi bingeheke wê jî dewletê durist nekiriye dema ku zarokê Kurd wê dersê dijbêrin pol tinene mamoste tinene amûrên perwerdeyan bêjin pirtûk tinene bi wî şeklî em xebatê berdewam dikin em spasiya kanala Rûdawê dikin ew ê proseyê her sal bawayekî berfireh dişopîne û dibe wek lokomotîv piştgiriya wê proseyê jî dike lê vêga bila hemî kes bizane be yani nêrîn û sekina dewleta Tirkiyeyê an jî rêveberiya wê hikûmeta wê ji zimanê Kurdî hatiye guhertin em divê ew cenabê te pirs kir got proseya nû yani hêviyek ihtimalek heye ji bo zimanê Kurdî guherînek çêbe ez wek aktivîstekî zimanê Kurdî wek hemaletiyekî Kurd dibêjim hêviya me duî warî de tune ji ber ku hêna jî êsta jî konsertên Kurdî tên qedexe kirin pirtûkên ku tê de Kurd û Kurdistan peyva Kurd û Kurdistan derbas dibe nahêlin bên çapkirin û tên qedexe kirin li ser şaredariyê ku destê milletê Kurd ye destê Kurdan da ye tenê ji bo hişyariya trafîkê ji bo hemalatiyên Kurd ku zimanê Tirkî nizanin hişyariyên herî piçûk wek peyva pêşî bila peya derbas bibin ew ê jî qedexe dikin reş dikin ev nîşana wê ye ku guherînekê di hişmendiya dewletê de nîne bes em heta ku yek Kurd jî bimîne em ê ji bo zimanê Kurdî xebat bikin û xebatê me jî bi wî şeklî berdewam dikin. Baş